Belê temaşevanên hêja gefên Sûriye li dijî Rêveberiya Xweser û HSD her wiha sekna Astaneyê ku Rêveberiya Xweser wekî gefekê li hemberî Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dibêne. Besam Seîd Îshaq endamê Encûmena Serokatiya Meclisa Sûriyeyê Demokratîk, MSD, ji Washington mêvanê min e. Silav bo te kek Besam. Kek Besam destpêkê de dixwazim bizanibim yanî gefên Sûriye jî hemberê HSD û Rêveberiya Xweser zêde bûne, egera vê sekna Sûriyeyê tu bi çi ve girê dide? Ti kesek îro ji gefên leşkeriyên Sûriyê natirsît. Ji bo nimûne ne Rûsyê karî tiştekî li hemberî Bakurê Rojhelata Sûriyê bike, ne Îran karî piştevaniya leşkerî pêşkêşî rejêma Esed bike ji bo dijatîkirina Bakurê Rojhilata Sûriyê û em dizanin jî niha li artêşa Sûriyê di çi rewşeke xerab de ye lê ew axiftinên ku dibêje tenê ew gotin in û gef in ew nikare li ser erzê waqi bikaribe wan gefan praktîze bike. Birêz Besam nuha her wiha tê dîtin ku gefên Tirkiyeyê jî hemberê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê zêde bûne, bandora gerên Astane di vê yekê de hene? Helbete beriya du rojan kirdeyeke leşkeriya Tirkiyê bi rêya dronan ji bo ser Rojavayê Kurdistanê pêk hat û bû sedema canjidestdana sê kesan. Û anku sê şehîdê me hebûn, ew jî bi rêya dronên Tirkiyê bû, ew jî welatiyên sivîl bûn ku tê de şehîd bûn û her wiha hin grûpên çekdarî jî hene ku bi biryar û bandorên Tirkiyê tevgerê dikin li Sûriyê. Belê kek Besam nuha Rûsye jî destnîşan dike. Anku Tirkiye ez dikarim bêjim ku Tirkiye. Belê. Rûsye jî destnîşan dike ku nexşerêyek ê ku amadekirî Şam û Enqere li hev bike hatiye pejirandin. Gelo bi pejirandina nexşerêyeke Rûsî gefên Sûriye li ser Bakur Rojhilatê Sûriye zêdetir dibin? Tu çawa dinirxîne? Na ez di vê bawerê de nîme. Wan çareseriyek eger wan çareseriyeke yek yek alîkar hebaye ta niha ev di vê rewşê de nedima û wê me guhertinên nû bidîtiban. Îro Rûsyê bi xwe Di lawaztirîn rewşa xwe de ye ji ber ku di rewşeke aloz de ye ji ber ew guhertina navbera Rûsyê bi Ukrayna re hatiye rojevê ji ber şer û hêrişên Rûsyê ji bo ser Ukrayna ew jî karînên wê jî bihêz bûne. û em ew jî tiştek ji nişka ve bû ku Rûsyê red kir çi dîdarekê bi çi aliyekî re bike li ser çareserkirina artêş pirsgirêka Sûriyê. Ew jî tê mana wê yekê ku Rûsyê di paşdeçûnê de ye û ew hêza xwe nemaye, ew Rûsya nikare îro biryarê li ser tu aliyekî ji dervey sinûrên welatê xwe bide. Ji ber ku û ew şikest ewên ew axiftinên ku Sûriyê jî dike di bin bandora Rûsyê û Îran û wan welatên ku wan aliyên ku Dijberiya prosesa demokrasiyê dikin li Sûriyê tevgerê dike û ewên dibêjin tenhê. Tenê gef in û bi zimanekê zibir daxuyaniyan didin û nikarin di erza waqî de wan daxuyaniyên xwe praktîze bikin. Baş e kek Besam nuha em dişopînin ku di dema dawî de zimanê Sûriye beramber Rojavayê Kurdistanê, beramber Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê gelek tund bûye. Yanî gefên êrîşê jî li hemberê Bakur Rojhilatê Sûriye didin. Hûn bi çi ve girê didin vê sekna Sûriyê? Ez dibêm reng e rijêma Sûriyê Ji ber ji nêzîkbûna wê ji Komkara Erebî û ji welatên Erebî belkî hest bi jiyandineva xwe bike. Lê ez di vê bawerê de me ku cîhana Erebî jî nikare di vê rewşê de ji bo hêrişkirine ser tu aliyekê nava Sûriyê ew palpiştiya Sûriyê bikin. Û em dizanîn jî ku heyama hin sala ye Sûriyê ketiye bin bandora dorpêçeke aboriya tund û nikare bi heyama çend salên dî jî xwe jê derbas bike. Lewma rijêma Sûriyê ne ne rijêma Sûriyê û ne ew ên piştevaniya wê dikin nakarin çi Sûriyê, Rûsye yan Îran ku bikaribin tiştekî di vî warî de bikin û ewa ew ewa ew dikin tenê eger bikaribin bi rêya dronan tiştekî bikin êrişekê bikin lê di bi rêya pejayî yan ku artêşê ew nikarin tu tiştekî dî bikin di û me dît jî dawiya Estane ez dikarim bêjim dawiyeke şikestxwarî bû. Nekarî serkeftinê bi dest bixe Estane û Estane nekarî tu hevdîdinekê ser asteke bilind di navbera aliyên aktîv de çêbike. Kek Besam herwiha Sûriye dibêje divê HSD rêvebiriya xwe ser xwe ji Amerîka dûr bixe. Ger xwe ji Amerîka dûr nexe, Sûriye dizanê di encam de dê çi werê ser rêvebiriya xwe ser, ji ber ku Amerîka dûr ya nêzîk dê ji herêmê derbikeve. Van peyamên Sûriyeyê ti çawa dinirxîne û gelo Amerîka bi rastî dûr nêzîk dê ji Sûriye derbikeve wekî ku Şam dibêje? Ew peyameke peyameke ne lojîkane ye. Tu kesekê xwedî wijdan û eqil nikare wê peyamê qebûl bike ku rijêma Sûriyê bikaribe bikaribe gefan li welatekê mezin yê weke Amerîkayê bixwe ji ber û Lê li li ba Sûriyê niha welatê welatê zilhêz yê ku li derdora wê hene Rûsye û Îran in û ew destwerdana rasterast di nav kar û barên navxwe yên Sûriyê de dikin û hêzên derveyî û navdewletî jî bi têkiliyên xwe bi wê rijêma niha li Sûriyê baladest e an ku desthilatdar e nikarin çi pirsgirêkekê li nava xaka Sûriyê çareser bikin û ez di vê bawerê jî de nîme ku bi di demeke nêzîk de Amerîka ji Sûriyê vekişiyê ta wê dema ku Pirsgirêkên wî welatî bi temamî çareser dibin û ez dibêj û ez eger ez dibêjim eger Rûsiyê yan ku Îran an jî Tirkiyê bikaribin ew hêz hebe ku guhertinekê di nava Sûriyê de bikin çi ji aliyê siyasî ve an ji aliyê artêşê ve bila kerem bikin ew bikin lê me hemûyan dît ew çend sal e Ew çend sal e ew mînakên xwe ditevgerin li nava Sûriyê lê nehat ta niha nekarîne tu guhertinekê di nav wî welatî de bikin û ez dibêjim Belkî çareseriyek yan ku rêkkeftinek hebe di navbera di navbera Îran û Amerîka de gel ger. Lihevhatinek li derdora programa etomî bête rojevê belkî ez bikaribim bêjim wê guhertinek di nava xaka Sûriyê de çêbe ji ber ku rasterast Amerîka û Îran ji li hev nêzîkbûna wan yan ku lihevhatina wan belkî bandorekê li ser rewşa navxwe ya Sûriyê jî çêbike. Lê spasiya te dikim Besam Seîd Îshaq ji Washington mêvanê me bû.